Her ji damezrandina xwe ta niha Komela Dadgerî ew hêze bûye ya ku herdem xwe li berê miletî dîtiye û di nav êş û azar û nexweşiyên xelkî de bûye û li sitemlêkiriyan bûye xwedan. Şandeke serkirdayetiya Komela Dadgerî pevbeşî digel Malbendê Nehê Dihûk seredana kesûkarên zîndanî û sizadayên Badînan li sinorê qeza Akirê kir. Şandê navbirî seredana herêk ji kesûkarên Şêrwan Şêrwanî û Guhdar Zêbarî û Silêman Kemalî kir û haydarî rewşa wan bûn. Taban Komala Dadgerî ji roja damezrandina wê heta nû ke û heta heta jî soza daye, wehda daye Xwedê û daye hawlatiyên Herêma Kurdistanê ku di xweşî û nexweşiyê di xelkê de di beşdar bîtin. Bi rastî ev ke yek ji wan rojane yê dibe ku wacib e û erk e ser her Layenekê ser her hizbekê ku xwe bikîte xwedan el xemêt evan hawlatiyan ji ber hindê em wesa hizir dikin rastî ev seredanê yê me wek komela dodgerî her layenekê dî bêtin rastî xema wan dê sivik biketin rastî cihê fexrê û cihê şanaziyê ne ev aîle û xwedanê di van aîle rastî em fexr û şanaziyê pê dibeyn ku ser Sexmeratê çi? Sexmeratê mafê xelkekê yê hatine zîndankirin û yê di zîndana de ji ber hindê rêz û silavê me bo ewan kesan hene bo xêzanê wan kesan hene daxwaza zîtirîn dem bêne azadkirin. Ji layê xwe ve kesûkarên sizadayên Badînan pesna rolê Serokê Komela Dadgerî û Fraksiyona wê li Parlemanê Kurdistanê û Tora Mîdyayî ya Komel kir ku di mawê borî de bi cidî kar li ser keysa sizadayên Badînan kiriye. û şîntibilên wan diyar in. Derencam jî fişareke mezin ser desthilata herêmê dirust bûye û dumayî car jî ew şiyayne biçine hevdîtina kurên xwe li zîndana asayîşê. Gelek em keyfxweş bûn bi hûn nûhing û endamê di komelatê û ev rûmêvanê di me bûn. Wellahî Cihê serfeyroziye elhemdulillah bo me bo guhdarî bo hemû yanî ev aleme xira xema me da û xira sevê kesî ya agadar e û ya horûkar e elhemdulillah şikur bi kerema Xwedê me ev hizire li xwe nedikir hemû alemek ya di xema me da û hemû alemekîş ya horûkarê me û hemû alem şevê dike heta şevê dike parêzerekî ez geh axiftim camêrê gote xwezî ez vê gavê cihê guhdarî bo me. Gote xwezî ez vê gavê cihê guhdarî bo me. Komela Dadgerî xizmetkirina xelkî û piştevanîkirina texa hejar û mezlûma bi erkê xwe yê serekî dizanît. E di vî çarçoveyê de û ji pêxemet haydarbûn ser rewşa wan, şandekê Komela Dadgerî seredana xêzanên zîndanî û sizadayên Badînan qeza Akirê kir û dûpatî li wê çendê kir ku komel dê ya berdewam bît ser piştevaniya xwe bo çalakvan û rojnamevanên Badînan yên ku bi meremên siyasî hatine desteserkirin û sînaryo bo hatine dirustkirin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Akirê.